Mislim Şêx Hesen endamê Polîtbüroya Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Wehdê li gel min e. Kek Mislim dema te xweş be, bi xêr hatî. Ez hez dikim dawî rewşa Kobanê ji te bibîsim. Rewş li wê derê niha çawa ye? Hem rewşa emnî hem jî rewşa jiyanê ya xelkê. Belê silav û rêz bo te û temaşevanê qenala Rûdawê. Serçavê min. Belê wek te anî ziman Kobanî em ji Kobanî diaxifin yanî. Çi xweş e ne mirov berê ne ji Eyn el Erebê te. Ne ji Eyn el Erebê em diaxifin em ji Kobanî diaxifin. Çima min ev kir kek Mislim ji ber ku bi rastî ez vê dema dawî de di medya erebî de dibînim Eyn el Ereb û Eyn el Ereb. Divê aliyên siyasî yên Kurdî îsrar bikin. Ne tenê aliyên siyasî hemû Kurd îsrar bikin. Ew der ne Eyn el Ereb e. Ew der cihê ku Belê belê mamoste kek kek Dilbixûn ev nejadperestên Ereb her wiha Partiya Beas û kesên derdora wê ev ev nav wek dibe bi Kobanî de wek dibe leziqandî yanî Kobanî Kobanî ha yanî Kobaniya berxwedêr e Kobaniya xweragir e her wiha Kobanî ye yanî. Belê mamoste li ser wek pirsa te bi rastî rewşê niha Amerîkanê bibêje wek dibe li Kobanî û gundewarê wê ser û ber em kanin bêjin rewş aram e, rewş wek dibe wek baş e. Rewş yanî çi li bajêr û çi li gundewarê wê ji bilî em bibêjin pira Qereqozax û bendava a Tişrînê yanî bîtir alozî û û şer li wê deverê yanî yanî ku em bibêjin niha li aliyê Aliyê rojavayî bajarê Kobanî tu wek şarezayî di vî warî de em bêjin si kîlometr ji bajar heta ber çemê Feratê piştra dibe bajarê Cerablusê. Rast. Yanî ti alozî û em bibêjin pevçûn li wê li wê deverê bi rastî tune yanî. Aloziya herî ku niha em bibêjin behsa wê tê kirin û tê gotin wek dibe li ragihandin û li ser erdê diqewimê bi rastî alozî ji pira Qereqozê û Başûr de ye yanî heta bendava Tişrînê û her wiha derbasî alî rojavayî çemê Feratê bibe wek bajarokek li wir heye navî xwe Meskene ye her wiha em bên bajarê wek bajarokekî din navî xwe Dêrhafir e şer li wê derê niha dibe yanî şerekî tund jî bi rastî car caran tund dibe car caran ew dibe Sist dibe lê niha Amerîkanê bibêje yanî hîro jî dengê topan û dengê meselen bibêjin gulan gelekî wek dihat guhê me yanî. Yanî şer li dirêjiya Wî şerî kek kek Mislim. Wî şerî tesîrek bandorek li ser jiyana xelkê Kobanê kiriye? Ez dixwazim vê jî bizanibim bi rastî. Belê yanî di vî warî de yanî her her rast e yanî meselê bandorek mezin bi rastî li ser xelkê kir yanî a bandora herî mezin ji bo bazirganiyê û pira Qereqozaxê wek tu zanî yanî ev pira Qereqozaxê wek wek jêderek ji jêderên ku em bibêjin kel û pel û he hûr mûr û em bên tiştên ku Kobanî pê dihat jiyankirin ji bajarê Minbicê bû yanî. Ji ber wê yekê jî niha em bibêjin hatin û çûne û û pira pira Qereqozaxê hatiye rawestandine û her wiha em bibêjin riyaka di ser ewê re bedavê re derbasê ew jî hatiye rawestandine. Yanî niha em bibêjin Ew danûstandina ku heyî di mabênê bajarê Kobanî û gundewarê wê û her wiha Minbic û gundewarê wê ew niha ratî rawestandine yanî. Yanî kel û pel niha di riya ewê re tên yanî bi rastî em bibêjin di riya Reqê re û di Helebê re û her wiha bi parêzgehên Sûriyê ve tê girêdan Reqa yanî parêzgeha Reqê niha me bi bi parêzgehên Sûrî ser û ber ve me girê dide. Yanî ew rêyaka rot ku a ku tê naskirin em dibên M4 li ser pira Qereqozaxê em dibên kute ye niha em bibêjin hat hat û çûn lê qedexe ye yanî ji ber ku eniya şer e yanî. Lê wekî din di warê dî de jî ez karim bibêjim yanî niha bajar aram e û bi taybetî Yanî piştî ku em bibêjin Kewlisonê em bibêjin peymaniya navnetewî ku em bê xaleke xwe çavdêrî li Kobanî wek dibê ava kir. Heye kek kek Mislim bi rastî te dî pir biborîne. Yanî niha hûn li wê derê dimînin xelkê Kobanê ne. Bargehên serbazî yên Amerîkî Hûn dibînin yanî ne ku tiştekî veşartîne ne? Rastiya dixwazim di vir de tiştekî bêjim. Yanî niha em bibêjin navenda bajarê Kobaniyê li rex. Em bibêjin nanpêja Kobanê a sereke wek Firna Alî li rex wê navendeke xwe çavdêriyê wek dibê ava kirine. Yanî wek em bibêjin ti bargehên din ê em bêjin Amerîkî min bi xwe wek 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 mirov min bi rastî nedîtiyê yanî tenê ew Ew navanda ku di nav bajarê bajarê Kobanî de ava kirî li rex nampêja Kobanî firne û yanî em bên xelk gelekî pê geş bû em bibêjin bû cî aramî û cî aştiyê li cem xelkê bi rastî ew navenda ku em bibêjin hev peymaniyên ku em bên a dewletî. Ji ber wê yekê jî yanî wê jî hinekî em bibên dilê xelkê em bê rehet kir û hîşt ku xelk bi rastî hinekî bi aramî bihesê. Lê lê şer berdewam e bi rastî di vî warî de dîsa ez karim bêjim şer li bendava Tişrînê taban li alî alî rojavayî çemê Feratê çi çi li cem pira Qereqozêxê jî li alî rojhilat û çi li bendavê jî ji ber ku hêza Hesedê derbasî alî Rojava bûye û gelek gund jî kontrol kirine yanî. Ew gundên ser bi Minbicê ve. Belê. Gundên Minbicê ne. Belê bi ser ser bajarê Minbicê vane we girêdayîne îdariyên girêdayîne bajarê Minbicê ne girêdayîne bajarê Kobanê. Tiştekî din sînorê ew ê Kek kek Mislim biborîne. Sînorê li gel Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê çawa ye? Aram e sînor? Kobanê ha. Bi rastî yanî yanî ti agahî wek ez jiyan dikim li bajarê Kobanê ti agahiyê ku ti em bibêjin top em bên ti ji li tala bajarê Kobanê û gelek gundên em bê deşta Sirûcê ti agahî me ne negihîştine me ku ti top ji alî Tirkiyê de li bajar ketine û ew ê lê Dikarim vê jî bibêjim, dronên ê ew ê, ew balafirên bê pîlot, ew ser û ber rojane bi roj û şev berdewam in li ser ezmanê Kobanî û gundewarê wê û bi taybet li rex çemê Ferat û bi taybet li ser rex wek dibê li kêlek çemê Ferat li vî alî û li wî alî berdewam in û gelek ciyan jî car caran dikin armanc û topbaran dikin yanî. Ji bilî wê Li alî rojhilatê em bibêjin Kobanî û gundewarê wê wek eniyak din e, eniya a ku hatî tesbîtkirin hatî wek dibê seknandin şer nebe wek bê nebe selam nav lê kirin. Li wî alî bi rastî car caran topxana Tirkiyê wek dibên bi çekên mezin Bajarê bajarokê En Îsa tê armanckirin û gundewarên li der dora bajarê En Îsê tên tên armanckirin ji alî topxana Tirkiyê de yanî. Me wek dibê me agahî ku bi dest yanî ew mîtfeî ji ser sînorê dewleta Tirkiyê bajarê bajarokê En Îsa û gundewarê wê armanc dike. Ji hindir hindir sînorê dewleta Tirkiyê. Aha. Kak Mislim tiştekî din bixwest. Em werim ser pirseke siyasî. Niha diyaloga di navbera we yek peyeneke ji ber ku hûn di nava peyenekê de cih digirin. Di navbera we û ENKS'ê de diyalog gihîşte ku derê bi rastî? Yanî hûn gihîştine biryarekê ji bo ku hûn li ser maseyekê rûnin yan na? Ji bo pirsa te dixwazim zelal bikim, em ne partiya ke ji partiyên PNK'ê ye, Hezab li Wehdê li Wetenî ye. Em ne di nav va partiyên PNK'ê de ne lê em di nav partiyên MSD'ê de ne. Hûn di nava MSD'ê de ne? Çima me rast e? Çarçewa MSD'ê de ne. Em di nav wê de ne. Em ne partiya partiyak ji partiyê PNK'ê ne. Dixwazim ji bo zelalbûnê. Ji ber wê Min dixwest bêjim min dixwest bêjim MSD'ê. Min dixwest bêjim MSD'ê. Belê belê MSD partiya MSD'ê. Meclisa Sûriya Demokratîk. Kar û barê ku dibe kar û barê dibe ji bo diyalogê û ji bo danûstandinên û liv û tevgera em bêjin tevgera siyasî Kurd em wek di qolî em û partiya pêşverû em li gel hev em dixebitin û dîtinên me me bi partiyên Encûmena Niştimanî Kurd re jî û bi partî PNK re jî û bi Mezlûm Ebdî re jî û bi her wiha bi partiyên cuda cuda re jî gelek dîtin me kirine û em niha li gel hev em rojane û her Kêlîk jî em li gel hev dicivin ji bo ku em kanibin nûneretiyakê damezrînin, ji bo ku em kanibin kongrekî kongirekî ava bikin. Ew kongra kanibê nûneritiya Kurdî ava bike û şandek were damezrandin ji bo guftugo ku li Şamê ku bikin. Baş, ema heta niha ema çi amadekarî ji bo kongreyeke niştimanî ya Kurdî heye ku tê behskirin? Meselen niha behsa wê kongreyê tê kirin. Aliyên li derveyî ENKSê û PYNKê, mesela weke hûn û Partiya Pêşverû hûn ne di nava ENKSê de ne, ne jî di nava PYNKê de ne. Baş e, amadekarî gihîştine ku derê? Hem ENKSê û PYNKê hem jî partiyên li derve. Rastî kar kar û xebat ji bo vê yekê tê kirine. Yanî hêviya me jî wek Partiya Yeketiya Demokrat a Kurd ez karim bibêjim. Yanî hêviya me ku em karibin bi rastî nûneritiyakê ji tevayî hêzên hêzên siyasî û her wiha em bêjin civaka sivîl û kesên şareza û kesên rewşenbîr dibe nûneretiya ku were damezrandin ji ber ku rewş gelekî hestiyar e û gelekî girîng e dibe ev nûneretî were avakirin. Ji ber ku ji bilî wê ê em ê nikabin wek dibe mafê gelê Kurd em bibêjin destûrê pêşeroja Sûriyê ku kê were nivîsandin em ê nikabin roleke bandorekê tê de bilîzin û karibin Mafê gelê Kurd wî destûrî ku ê ku pêşeroja Sûriyê kê bihedidîne ê ku gelekî girîng e ji me Kurdan ji pêkhata Kurd re û her wiha ji Sûriyê tevan re ew destûra dibê em tê de alîkar bin û em tê de beşdar bin bandorek mezin bike. Ew bandora jî dibê Hemî hêzên kurdî, partiyên kurdî li gel hev bin ku kanibin bandorê bikin. Cuda cuda em ne di wê bawerê de me wê kanibin bandorekê li li em bibêjin li rêvebirên Şamê bike yanî. Belê. Mala te ava. Gelekî spas Mislim Şêx Hesen endamê Polîtbüroya Partiya El Wehdê ji Kobanê. Spas ji we re jî ji guhdaran re jî.